Li demê peydabûna şoreşên Kurdî li dijî desthilata wî demî, rêxistinên leşkerî bi hizbî hatin kirin. Lê peyda sal bi sal hizb ber bi zêdebûnê çûn û yekxistina wan bi zehmet ket. Heya gihiştî vî çaxî hincaran nakokiyên hizbî gihane astên metirsîdar. Ji ber wê yekê welatî jê direvin û baweriya wan nemaye. Wellahî we xêr me çi xêr lê nedîtiye, li gandeliyê bişte derê. We xêro li me dîtî me xêr lê nedîtiye. Û xirîş dirû e û dirû delesene û filan tişt di çê bît û filan di hû bîte û bes mesleheta xwe şexsî ye û ew mistefîd in. Milet ji demir bû. Demê bangişa de dê bînin ev layanê siyasî dê baregeha vekene vew dê gelek reklama ken û dê bêjin em dê hû kene û hû kene bo dengderê xwe. Layanên biçîk yê siyasî li Badînan amed in û bi taybetî Akrê nişiyayne çi gorankariya bikin û nişiyayne dengderê xwe sûdmend bikin. Em tehemulê mesûliyetê dikin û. Hizbên biçûk Yên ku nikarîn berpêyên xwe berfireh bikin li Behdînan, xwe bi tawanbar dizanin derheqa miletî de û desthelatê bêguneh dikin. Xêr ehzabê desthelat sebeb nîye. Ehzabê biçîk bi xwe de sebebekê reîsî ne li vê hindê de. Ehzabê biçîk neşiyane mitmana xelkekî wergirin. Ev ehzabê me yê dibîne ehzabê mewsimî. Hizb bo çi hatiye dirustkirin? Hizb hatiye dirustkirin ke berjewendiya xelkekî dabîtin. Gileyê xelkekî bigihîte desthelatê de. Hizb bo hindê seredanê xelkekî biket, kadirê xwe biket, dostê xwe biketin, hewlatiya biket, layangirê xwe biketin. Ehzabê siyasî bo hindê ne programê tên, hemû hizbekê ke vî programekî cêbecê biketin sobe di hikûmetê de. Belam bedaxewe percewendiya hizbî ya tesk. Ez bêjim ev ehzabê me yê biçîkî çê dibîne qiyadatê ne qiyadatê reîsiyê ehzaba we înnema munezematê ehzaba, meqeratê van ehzaba li devera Badîna percewendiya tak ya şexsî ye bûye pitir percewendiya xelkî de. Rojnamevanek Kêmasî û lawaziya hizbên biçûk ji bo sedemê tirsê vedigerîne û dibêje, Desthilat bi mîzaneka xwar lê dinêre û maf bi temamî ji wan re nayên dan. Evrûke rûlê bavîş diviyayê berçav bîtin, çunkî çê dibîtin. Ew kurê ku li mirovî cuda dibîtin yê baş tê de hebîtin û yê xirabîş tê de hebîtin. Di vê çendê de em dê rûlê babî serekî zanîn. Ev biraya yê xirab e yan ev ewlada yê xirab e bi rêkeka Aştiyane, bi rêkeke aqilane ev e ji bîn te ser xetê, bêjî tê me ev maleya danay. Li Akrê hevpişka desthilatê di yekeyên îdarî de tenê yek girtî û qazanc kiriye. Ser wê yekê çendîn komîte û berpirsên astbilind yên hizbên din di Akrê de hene lê rolê wan di astekî lawaz derbas dibe. Dema nêzî hilbijartinan dibe, hizbên biçûk li Akrê xwedî ala û baregeh in. Lê dema hilbijartin bi dawî tên, alayên xwe hildigirin û baregehên xwe jî têlin. Erê, dê çarenivîs û halê ewan kesan çi bîtin, ewên dengê xwe diden evan hizban. Guhdar Zêbarî, NRT, li qezaya Akrê.